Bajarê Amûdê yek ji kevintirîn bajarên devera Cezîrê li bakur û rojhilatê Sûriyê. Bi nasnameya xwe ya çandî û civakî tê naskirin. Her wiha bi giyanê pêkvejiyana aştiyane di nav xelkên xwe de. Amûdê bajarek cuda ye bi girêdana xelkên xwe bi hev ve. Hemî malbat hev nas dikin. Her kesek dikare kok û jêdera kesên din destnîşan bike. Lewra ew mînakeke zindî ye li ser civaka hevgirtî û tije hezkirin. Amûdê bajarek biçûk e, bi rûber û hejmala xelkên xwe, lê tevî wilo jî dikarîbû bibe xwedî moreke taybet ne bi tenê li devera Cezîrê lê li ser asteya hemî xaknîgariya Sûriyê. Bajarê Amûdê gelek efrîner pêşkêş kirin, çi di warê çandî de çi di warê siyasî de, da ku bi amadebûna xwe ya cuda were pêşkêşkirin. Her wiha bi xelkên xwe yên ku bi hezkirina xwe ji bajarên xwe re tên naskirin. Li ser bajarê Amûdê, li ser xelkên wê û nerînên xelkên bajarên li derdorê li ser wan di vê xelekê de. Amûdê hêlîna dêra, têre bimirim dayê bela, ji Kurda re bûye çira, ji dosta re bexşê gula. Amûdê hêlîna dêra, têre bimirim dayê bela, ji Kurda re bûye çira, ji dosta re bexşê gula. Guhdarên me ji bo em agahiya bêtir nas bikin li ser bajarê Amûdê û li ser xelkên wê û bi çi cuda ne, bi me re ye rûspiyek ji bajarê Amûdê Hac Naman Gunreş. Tu bi xêrê hatî. Xêr para we be, ehl û sehlen serçavan hûn hatine. Her dem em dibihîzin ku bajarê Amûdê bajarekî kevn e. Bajarekî cuda ye û bi xelkê xwe balkêş e. Ge em werin bajarê Amûdê bidine xuyakirin. Bajarê Amûdê bi çi tê naskirin? Bi rastî yanî bajarê Amûdê bi yanî bi kevnbûna xwe gelkî kevn e ha. Yanî dîroka wê kevn e û Amûdê wek dibê bi nav û dengê bûyerên golê çêbûn wek dema ku Frensî li vê de bûn ew topbaran kirin. Navê wê tê gotin Toşa Amûdê û sînema Amûdê jî dema ku ew jî soht agir pê ket û dibistana Seydayê Cegerxwîn li Amûdê dibistanek jî vekir dema ku Frensî di Amûdê de bûn. Tê gotin ku ehlê Amûdê gelekî xebera didin û bi taybet di nav heneka de. Çiqasî ev tişt rast e û çi sedem e ku hiştiye ku ge Amûdê bi vî sûretî bê naskirin? Bi rastî yanî wilo ye yanî xelkê me yê Amûdê yanî ne giştî wek dibê tedî dibên bi birayê me ya şîtê bi siqêf xeber ê me dibên xeber bi li vê der Amûdê yanî gelek jê Bi rastî yanî bûyê wek dibê li ser vê van xebera nema bûyî kurm ji wan re yanî dibê xebera nedin sebra wan nayê. Ew ji ew jî ne pirê mesela kêm in ew gelek jê çûn rehmetê ewana bi nav û deng bûn ji alî xebera de bi rastî. Guhdarên me, me hin nerînin ji xelkê derdora bajarê Amûdê anîne li ser Amûdê û xelkê wê. Ka em bi hev re lê guhdar bikin û vegerin. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Me xwendina xwe li Helebê dikir. Gelek dost û hevalên me li Amûdê hebûn. Piraniya wan helbestvan bûn. Me carna heneka bi wan dikir me digot ehlê Amûdê piranê we helbestvan in. Ev fikra bû fikra ku li bela bû li Amûdê û felen ev bajar bajarê helbestvana yî. Kase dema ev ev tiştê hanî em nizanin çî bes em zanin bajarê Amûdê bi xwe rihek wêjeyî tê de heyî. Ez Qamişlo me. Daimen em dibihîsin no xelkê ehlê Amûdê nîvê şer'ê de dimeşin û eştegalî ji ku hatiye ez nizanim. Heta li vê de hineka dibînin nîvê şer'ê dimeşin em cewabên wek ehlê Amûdê ne. Fikre ji kur hatî ez nizanim û kî gotî jî ez nizanim. Ez ji Hesekê me. Tiştê ez li ser xelkê Amûdê zanim divê xelkê Amûdê giş xebera ji hev re didin û xelkê Amûdê helbestvan in jî û marif li ser xelkê Amûdê giş dorta cadê dimeşin. Di nav rapirsînê de hat gotin ku ehlê Amûdê piraniya wan helbestvan in û di nava cadê de dimeşin. Tu çi dibêje? Bi rastî yanî di warê wêjeyê de, di warê xwendina kurdî de, di warê helbesta de helbestvan li Amûdê hene yanî pir in û wek dibê guhdarê zimanê xwe ne. Amûdê bi rastî ji aliyê ziman û helbestê de gelekî guh danine. Bes çîroka ku di orta kolana dimeşin yanî cada ew Yanî ez emrê min yanî baş wek xewnekê tê bîra min berê seyare tune bûn li Amûdê. Em seyare bi kurdî naylon e. Ew tirimpêl jî em dibêjin tirimpêl jî otomobîl yanî fransî ji fransî hatiye. Ji ber ku çima Yanî wek dibê em xelkê Amûdê di orta cadê de dibê dimeşin. Berê tişek tune bû. Hentûr wek xewnekê tê bîra min. Dûra bûn çend seyare Land Rover li ser tilya nedihatin jimartin. Tê tê cadê de bisekiniya, tê ji xwe re tew hevalê xwe wanê çîrok bigotana. Tişt tune bû yanî ew seyarê û tevgera wek niha niha te hema dimeşî tu dibê ya Allah ku em bistirin. Ji ber wilo yanî em xelkê Amûdê bi rastî di orta cadê dimeşiyan û belkî wek dibê ji xwe re çîrok jî ji hev re digotin. Ji ber ku Amûdê biçûk bû û wek me gavka digot seyare lê tune bûn yanî li ser tiliya nedihatin jimartin. Îro Amûdê çawa ye? Piştî hifqa sal ji aloziya Sûrî, ku gelek ji xelkê wê koçber bûne, gelo hîn ew taybetmendiya wê heye çi wek bajar çi wek xelkê wê? Bi rastî yanî mixabin gelek xortê me yî wek dibê zanyar û xwedî şehade, xwedî bawername bi giş penaber bûn ji ber rewş tedî piştî wê şoreşa Sûrî rewş wek dibê gelkî zor û zehmet bû. Ev xortana man wek dibê xwedî bawername bûn, xwedî şehadê mezin bûn, bê wek kar man ê ji wek dibêja berê xwe dan ji derve welatê xelkê. Erê bi rastî ev vê yekê tade gelekî li bajarê Amûdê kir û bi taybetî gelek jê dayik jî wek dibê niha xemgîn in Ku wek dibê gelek jî dê û bav tenê mane. Wek niha ez, ez û xanima xwe tenê mane. Kes tune yanî. Ha du lawkê min in ew jî ji derve ne. Bi rastî gelekî zehmet e. Zor, zor e. Bi me re bû Hec Neman Gunreş yek ji rûspiyê bajarê Amûdê. Gelekî spas li ser van agahiyan. Spas xweş. Belê guhdarên me em giyan dawiya xeleka xwe ya ku li ser Amûdê û xelkê wê bû. Bi we re bûm Nazdar Ûcê.